قاشو ناوێ te navê mirovane, lê kar û emelê te yê hirç û hovane. Tu li serê mirovan bîyî bela û tofane, tu merivekî pir bê însaf û bêwijdan e. Lewra te para xwe negirtî ji dînê rehman e. Hişê te ne li serê te ye, mejûyê te jengar e. Xwedî fikr û hezireka bi kufuk û kevnar e. Meriv tenê bi gotin û galigalan nabe musulman e. Lewra tu bi Xwedê re ketiye nava cenga giran e. Lewra baweriya te bi heqiyê nayê. Ji tûrê vala jî heq û edalet dernayê. Li welatê ku azadî tune be mirovatî nayê. Tu mirovekî pir xilt e, ji telaqreşê pêva nav li te nayê. Li pêşberî zordaran ketî çogan melûl û stûxwar e. Lê li dijî mezlûman keftarekî devbixwîn wekî seyê har e. Heq nenasekî ketxwar agir jî devê te dibare. Rica min ji Xweda ew e ji ezmanan kevir ser te da bibare.